گوندê Mazcî تعرî bûyê û bûyê El'amiriye. Ev gund bi xwe parêzgeha Helebê yê melbenda Racî ji êla Qeregêç û Kêtkan in. Malbatek Ereb û malbatek Turkmanî jî lê hene. Kêtkan mervantiya wan bi gundê Şibran û Tilcercê û Qeregêç ew jî mervantiya wan bi gundê Berşaya û Qebasîn heye. Neşteciyê wê nêzî 800 kesîn û panava gund 1100 hektar e. Gund kevil ser riya Exterîn û Cerablos. Dûrî Helebê ji hêla bakur 53 kîlometr û dûrî Babê ji hêla bakur ew jî 20 kîlometr û dûrî Racî ji hêla başûr 8 kîlometr. Gundekî kevne li rexê wê roşhilat girek heye û şikeftnî kevin û çala avê. Neşteciyê wê çandiniya genim û ceh yê avî û bejî dikin û nîsk û kemûn û keskayên havînî jî. Ava wê kêm e. Gundî xwedîkirina pez dikin û dewaran û mirîşkên kurmancî û kar jî dikin li Helebê duwarê terzîtiyê de û çêkirina pêlava. Ew jî işkence gihaç tê çi gavagê rejîm opozîsyon li hev xistin û çi opozîsyon û Daeş. Gavagê opozîsyon ketê neşteciyê gund gelek işkence dîtin. Fidye ji wan dixwestin, pere ji wan dixwestin û piştî 2 sala ji vî hawî opozîsyon kurtêlxurên bi ser Tirkî ve û Daeş bi hev ketin. Millet koçber bû, çûn devernî din ta 2 meha jî. Wê gavê bi xwe Daeş derbasî Tirkî bû, ew li hevatinek bû navbera Tirkî û Daeş û vê opozîsyonê de. Wê gavê Daeş işkence gihand millet, dewletê şerعî ji wan çêkir û zika jî ji wan distin, pere ji wan sed got zikan. Ta got ev kurtêlxurên bi ser Tirkî ve derbas bûn û dîsa işkence gihandin neşteciya ji bo koçber bibin, destê xwe danîn ser malê wan û milkê wan û malbatê din ji devernê Sûrî din anîn û xistin malê wan. Ana kesê li gund ji neşteciya êra sen şêst ji sedîne û ê din belavkirinîne çil başûrê Kurdistanê çil Cezîrê û hinek xort li Ewropan. Ev agahî gêştin min ji hêla kesekî ji deverê. Ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Ebdullah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.